الحديث الرابع والثلاثون عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Ji Ebû Seîdê Xudrî Xwedê jê razî be te dibêjitin min guh li pêxemberî bo silav lê bin digot: Heçê şewe xerabiyek dît bila ew wê bi destê xwe biguhorit. Û eger neşiya bila ew wê bi ezmanê xwe biguhorit. Û eger neşiya bila ew wê bi dilê xwe biguhorit û ew lawaztirîn bawerî ye. Muslim vediguhêzit. Egera veguhestina vê hedîsê. Demê Merwanê kurê Hekemê Emewî walî li Medînê carekê derkefte nivêja cejnê û berî ew dest bi nivêja cejnê biket, ew rabû da bi ser mînberê bikevit û xutbê bixwînit. Ebû Seîdê Xudrî hingî amade bû û gava Ebû Seîdî ev kare jê dîtî, kirasê wî girt û kêşa da bi ser mînberê nekevit. Belê wî xweş nav desta îna der û bi ser mînberê keft û dest da xutbê. Ebû Seîdî gotê, Eb Xwedê hewa mesele guhart. Wî got Babê Seîdî, ewa te e dizanî ço? Ebû Seîdî gotê, Eb Xwedê ewa ez e dizanim çêtir e şûyê ya ez nezanim. Merwanî got, Eger em piştî nivêjê xutbê bixwînîn kes narînit guhê xwe bide te me, lew me ew îna berî nivêjê. Hingî Ebû Seîdî ev hedîse e di nav xelkî de got. Ji ayetêd Quranê û hedîsêd Pêxemberî silav lê bin ê te zanîn ku fermana bi başiyê û paşvebirina ji xerabiyê tiştekê fer û wacib e li ser misilmana. Û her careka misilmana xwe ji vî karî da paş, Xwedê ezabeka dijwar dê bi ser wan de înit. Wekî di wê hedîsê de hatî, ya Îmamê Tirmidî ji Hudeyfeyê vediguhêzit. Ev bijit Pêxemberî silav lê bin got, Lete'murunne bilme'rûfi we letenhewunne anil munkar ew leyûşikenna Allahu en yeb'ese aleykum iqaben min indihi thumme leted'uwunnehu fela yestecîbu lekum. Yanî ez bi Xwedê keme yan hîndê fermana bi başiyê û paşvebirina ji xerabiyê ken, yan nêzîke Xwedê ezabekê ji nik xwe bi ser hewe de bihinêrit. Paşî hîndê duaya ji wî ken û ew di bersiva duaya hewe nayêt. Belê ev wacibê he hindek cara li ser hemî kesa wacib dibit û hindek cara li ser hindek kesa wacib dibit, Eger hindek pê rabûn, guneh ji ser hemiya radibit. Û di mesela rakirin û nehêlana xerabiyê de hemî kes wekî êk nînin. Her êkî Xwedê li dîv şiyana wî dê lê girit. Bo nimûne, mirovê hukm di destî de bitin barê wî girantir e ji yê xelkê dî yê çi hukm di destî de nebit. Û mirovê zana bit, barê wî girantir e ji mirovê amî û nezan. Û wisa. Û rêk û mertebeyê di guhartina xerabiyê jî hemî wekî yek nînin. Û halê mirova jî di derheqê de wekî yek nabit. Ji wan rêk û mertebeya yêt ku di hedîsê de hatîn, yek guhartina bi destî û eve pitir dikefte ser milê karbidesta çinkî desthilat ya wan e û çî karê wan bivêtin ew tişên biken, belê me'na vê ew nîne kesek ji bilî wan neşêt vê çendê biket. Nexêr. Her kesekê bişêt xerabiyê bi destê xwe biguhorit, bêyî ku xerabiyeka mezintir bête şînê, e divêt ew vê çendê biket. Du, guhartina bi devî û ev e pitir dikefte ser milê zanaya, çunkî ew dînî dizanin û dişên heqiyê û neheqiyê li ber xelkî aşkera bikin. Sê, guhartina bi dilî û kes ji vê nayête efîkirin, çunkî ew bi hemî kesa ve diêt. Û her çende berhemê vê rêkê gelek yê kêm e jî, bele ew ji her kesekî diête xwestin û ew ê bi vî rengî jî xirabiyê neguhoret, Yanî bi dilî jî kerb ji xirabiyê venebit, ewî çi bawerî li nik nemaye. Lew Ebdullahê kurê Mesûdî digot, ew ê çûye hîlakê yê bi dilî başî û xirabiyê nezanit. Û fere ew kesê fermana bi başiyê û paşvebirina ji xirabiyê diketin, berî her tiştekî bi karê xwe, ne bi gotinê bi tenê, bo xelkî bibite cihê çavlêkirinê. Çunkî Xwedê hej wî kesî naket, yê wî tiştî bêjit yê ew bi xwe neket. Belê me'na vê çendê ew nîne, ew kesê başiyekê neket. Divêt berê xelkî nedete wê başiyê, yan ew kesê xirabiyekê diket, xelkî ji wê xirabiyê nedete paş. Nexêr. Kanê çawa kirina başiyê karekê fer e, wisa fermana bi başiyê jî karekê fer e, her wisa nekirina xirabiyê jî. Mifayêt hedîsê. Ev hedîse hindê digehînitin ku fermana bi başiyê û paşvebirina ji xirabiyê ji baweriyê ye. Du, paşvebirina ji xirabiyê û nehêlana wî karî yê şerîetî heram kirî karekê wacib e. Belê wî çend mertebe bo hene. Her êkê li dîf merteba xwe divêtin pê re bibit. Eger ne xirabiyeka mezintir dê peyda bit. Sê, Ez ji karê Ebû Seîdî diyaret bitin ku guhorîna xeletiyê di karbidesta bi destî bo wî yê pê ve bêt karekê durist e. Belê derkeftina ji bin hukmê wan ji ber xeletiyê û rakirina çekî dijî wan xirab xirabiyê mezintir pê ve têt, lew ed hindek hedîsê dî de hatiye ku ew kar çênabit, hindî ew kufra aşkera belav neken.